ترکیه مجارا اعدام جارکدن در روژه ویدیا و هری داوی داخویانی سرکومار ترکیه ین لمتینگ استانبول جی او نیقاشه گرتر کرنه. پارلمانترکی AKP'ج دبیجه اگر اعدام جارکدن وره ترکیه دبه کوری بری پکک عبدالله جلان جی وره اعدام کرن لی داخویانی وی پارلمانتری AKP بویا جه نرازی بونه بشک پارلمانترین ین وی پارتیه. Hayır, ihtimal dahilinde görmek istemiyoruz. Gotinê vî parlamenterê me em dilgiran kirine. Divê her parlamenterek ji gotina xwe hişyar be. Mesele meseleyeke hestiyar e. Di serdemeke wiha da nebe ku parlamenterek gorî sera xwe behsa îdamkirina kesekî bike. Olarak gördüğümüz gibi. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP jî daxwazike ku serokkomar zimanê xwe biguhere û li Tirkiyeyê dî behsa îdamê bi temamî veregirtin. îro ser ew îdamê da kî nêrînê xwe dibêje em dibêjin eviya şuursuziyekê. Yani ev ne bi şuur, ne bi mantık, ne bi hikmet. Ev gotin ne hikmetê wî heye ne şuurê wî heye. Ji aliyê xwe ve Hukuknaz jî dibêjin eger biryara îdamê were dan jî ev biryar ji bo suçên berê nayê bicihkirin. Yürütmenin kontrolündeki bir parlamento tarafından ji bo ku carekedin îdam were Tirkiyê pêwîstî bi biryara parlamentoyê heye û divê sîstem jî were guhertin. Ji xwe sîstem biguhere jî êdî ji bo sucên berê ev ceza nayê pratize kirin. Lê xuya ye ku mesele bûye mijarekê siyasî û gefeke di destê deshilatê de ye. Yargıyı kendi baskısı altına, kendi Li Tirkiye herî davî 25 cotma sala 1984 şoreşgerê Kurd yê bi navê Xedir Aslan hatibû îdam kirin. Herçend piştî hevla darbeya leşkerî mijara îdamê careke dîke di rojava Tirkiye de be jî lêbelê hem di nav desthilatê de hem jî di nav opozisyonê de gelek ez vê baweriyê de ne ku êdî li Tirkiye serdem û rûpela îdamê bi temamî hatiye girtin. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.